Di destpêkê de gotin hebû dibêje pirtûka pîroz. Gotine di mirov de dihat ziman. Gotine di ziman de xwe ji dilan re diherikand. Gelo gotin kîjan ziman de digihîşt asta pirozmendiyê? Kîjan zehîn de çand û zimanê civakek hember qedexe û tunekirina bi hezaran sala ber xwe dida? Kîjan dil de evîn û cengaweriya mêr û jinan xwe digihand pêşerojê? Dibêje payîzay, payîzay wan min dike gaziyay. Dewama payîza wan min dike gaziyay. Xezama xeraba zerbê. Sara qurbaniga bihare lal me derenge Wey lala kulilge adar û biharê wera gul û giya lay nema renge Wey la sara kevik û zeriyê me serê çiya lay bî lehenge Verê sara la xerîb wezê Were neçe lay ez be kesê Sara heya min got neçe welatê xerîban û xurbeta Wey lala tu ê berê xwe nede ser hedîdê lay hev dewleta Tu ê min vî xopanê gundanê hêlanê va xema yan û xeveta Were la xemê dilê min xilas nabe lay hedayeta Were sara la xerîb wezê Were neçe lay ez be kesê Sara qurban min got berê xwe nede welatê la xerîbiya Were tu min vî xopanê gundane hêle la nav gundiya Dengbêjiya me ahengê hemî ser şahî û keyfê wî, ser dîlana û dawetê wî, ser eşqê wî, ser xweşiyê wî. Hegî em derketî xwezayê çûlê û a çiya zozanê Kurdistanê û a mêrgokê heniya û a cûbarên avê hema xwe xwe dilê însanî verdî geşil bî dilê însanî xwe xwe vendî her tişt ke fikrê însanî şûyê xwezayê şûyê xweşiyê her tişt ke dilê însanî însan fêr her tiştî dibî. Însan xwe xwe rengil da. Însan xwe xwe her tişta bûya însanî, însan her xwe xwe her hestê wî boşqel bî. Tiştê xweş da bîrê, her xweşî li bîrê bî. Her çiyayê Kurdistanê tu li her çiyayê yê Kurdistanê bigere wek cinetê. Tu her biçe ser kehenî yê Kurdistanê wek cinetê. Û rûbayên avê. Xweş xweşa wê avê, birbira wê avê, dengê wê te dikarî tu stirhana jî çêkir. Tu çi xweş xweşa wê xwezayê, dengê teyr û bilbil û çîka te dikarî tu stirhana ve çêkî bêjî. Şîva gur berxa leyrikê Meyremê Şîva gur berxa gerden kêla Memê Şîva gur berxa leyrikê Meyremê Şîva gur berxa gerden kêla Memê. Qîmetek gelek mezin dengbêj hebê. Hengê wek vê demê saz û muzîk û ew tiştane kêm bî. Lê me ji xelkê gundo, xelkê gundo têmê dewamşahiya xwe dikirin, yanî bi devî digotin. Çi muzîk û çi erebane çi tiştê me hema hiç nebîn ew tiştane. Ber dihil û zirnê gelê derar hebîn, ema yê me yê gund ew ji me nebîn. Xwezayî bi her tiştê me bi xwezayî bi. Em diçûn dawetê, dema em diçûn dawetê, me di diwa bêrîta digotinî, di diwa divegerin heta em gihiştîn dawetê. Me dawetê dikirin heta mexrovê, şê me natiye dawetê. Heta mexribê me dawetê xwe dikirin, şêv em dirêniştin, me stronî bêrîta digotin. Gelek caran em xwe dihesa me lê bangê sihorê doyê hêş em ê li wê şahiyê de. Dema em derbas bîn, ênên memleketê xwe em li li go şayanê li go keyfa de me dengbêjî dikirin. Hengê zorokên me ji guh didanê bi wê qîmetî dengbêjî ji xwe re digirtin. Ema mixavin piştî ew soz û muzîk û ew tiştane derket dengbêjî dengbêjî hinek heliya. Ev dîrok û Kurdistanê de ez bêjim dîrok û Kurdistanê ser ser mirê dengbêjê xwe girtiye. Nege dema dengbêjî dibêjin ev hezarê sala tînît meydanê. Demam ji min memleketê xwe koçber bî hatin em hatin me gelê zorî zehmetî dîtin. Li wir zorî zehmetiya de jî dîsa me moralê xwe nepêxist. Li wê de jî bawer bike millet li derekê kom dibî pêşewa wek niho îmkanat me nevîn, televîzyon me nevîn, kamera me nevîn, ez bêjim sozê muzîkên me kêm vîn. Dîsa li pêşiya milet eynî bi dengbêjiyê xwe bi xwezaya xwe me derbas dikirin. Yani ez bêjim mesela dirêj e heta matîn bihêrê û şeranê şû nizanim kî derê bi dehê cara bi xwe şexsen derketî pêşiya milet milet kom dibî me bi dengbêjiyê xwe dîsa her coşê xwe me dikirin. Heta em hatîn Mexmûrê. Sihora çoy gobor. Em çoy çî. Me digot çî em ê çî çî. Ez keçikû jî bî diyo min her ca ez jingora rê dikirim. Diyo min çi bergerê welî tene bî. Ez rê dikirim digo neçe her ca digo min neçe. Digo min neçe tê bikevî li ba jingo bibî belo tê tehkê de bikevî tê li derkê de bikevî. Welî ez keçi jî bîm lê ema gel zîrek bî. Ez jî diketim nêvo jinga diçûm. Ez diçûm û Xwedê heta îvorê bi weke min tûyikê xwe hember yo jingo hemiyo jî êk û êk min çêdikir. Îvorê min nedika tûyikê xwe bîne. Êca hemî çiko dibê ca yan ku ji diya min şerm dikirin te zanî. Diya min sed tişt dikin destê alemê de evê dîtkin ji diya min şerm dikirin. Hecayê digot ku bîne wê bêhnge tûyikê min hildigirt wê yekê hildigirt heta em totî molê sihorê digot tu Qur'an em nobû jî tê. Em ê biçî dema min didî to çûne dîsa ketibû. Karê me welî bî. Heta îvarê li wî gabarê de yê rûniştana çend gund bîn. Biyoveyî bîn, Bêsîkeyî bîn, Qerneyî bîn, Dêşeyî bîn, Spîbiya hemî milet nêvdeşta gabar kom dibî bihara. Yeke rengê xwe bikira, soyos bikira, stirhê bikira, hemî kul û şiyayê xwe de bikira. Ma vêca her sê çar pênc gunda me yê vey re yê dawet bikirana, yê kêlê bikirana, yê birkê bikirana, yê tir bilîkê bikirana. Ma ji ku hemî kul û şiya dikirin. Em îvarê her gund dikê. Hindê xwe de em her birkê çoyî mola her birkê em toyî gutî gundê xwe. Em elî ser wî min cûbeyên ku em bîne em ji qehrê xwe re bîne deng bîj. Em neyên ku bîjî ji keyfa xwe re ji işqa xwe re ji qehrê xwe dem ji qehrê xwe re bîne deng bîj. Bi bike hecî qehrê we nebin ku deng bîjê bike. Heylo doyem go xwezî xerîrî hîvî tine biyoy. Were doyem go bila xelkê ser milk û malê hêlê xwe re nebiyoy. Wele bila jinê ciwan dayê derî kûlanê xelkê hê hê rizîl nebiyo hay. Were dayê min got em xerîbî hî xerîbiyê hê hê. Wele malê me derbas bî firarê me yê mane lê paş gemiyê hê. Wele Xwedê mala serê sebebê neke xana Xwedê çaverê min da mihacê ya xwe par. Haylan bêm na dêl welatê hê lê weç nebiyê hê. Hela delal bigo em koçerî hî hî penîr tînî hî. Hala mêl kulonê gundo ho ho bigerînî hî. Hala zengî çavê xwe digerînê nagerînê wê kêva kêva ji nav li çavê reş û belek bî xûb honê gundo ho ho dano bînî hî. Haya doyem gom koçerî hî oh deştî nobî hî. Hala mê zerê zerî hî oy xiro nobî hî. Hala mê suzi doye ve vê de'wo ve vê duzê ve mê Ax ti caha ji vana bihî. Dilê me wekî gulekê tu ji gulê bikî biqurmiçi. Dilê me însanê vê wargehê qurmiçî ye. Dilê me êşiya hingî. Hingî me nexweşî dîtiye, hingî me zor û zehmetî dîtiye, hêdî dilê me venobe. Her dem hem bernama çêdikim, êdî jî çêdikim hin bijin çima medê heqe kiriye nexweş e. Medê xwe vekin. Em bijî em ê em ê kenî, em ê medê xwe vekin, medê me nabe. Ken ji dilê me noyê. Niho ji devê me belkî kenê me be ji dilê me noyê. Hingî dilê me reş bûye, me êş û elem dîtiye, me nexweşî dîtiye. Hêdî ken ji dilê me noyê. Em çiqas ken ji dilê me ji be ne rastî tê. Dilê me reş bûye ya rast dilê me qehr û kulê jiyanê dinyayê de dilê me reş bûye. Hema em bêjî dîsa em heta sibehî bêjî êş û jan ji xwe xilas nabe. Serhatiyê me Kurdan xilas nabe. Keziye soyur beskizer Hoynar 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 Nar hoynar can hoy can Hoynar hoynar. Zarokê me heyî bî. Me em muhacir bî. Me ne noliyûn jî nebê em xwe bikibin da. Me bi wer nedikir heke roja em muhacir bibî em ê bêyî hinê parçekê noliyûn jî bidin em xwe bikibin da. Em wê micûbê em hatîn. Em hatin Şeronişê. Em hatin Şeronişê em qederê 3-4 heyva man Şeronişê robî ji ber tayore ji ber filana got dihere robin ji wê dê. Em robin hatin em hatin bêsiv bî. Em hatin wê dê serê zivistanê bî herî bî hîç bî hûlî beşero nedikarî nêv şibana şûv bî şûva gemnî bî û kêloyî bî û baranê lî kir bî hûlî te digot ka çi tişt e heta ku vkê însan di ma nêv wê herî ji kir re nedikarî ji nêv derkeve. Ket serê zivistanê, serê çilê zivistanê robî ji wê dê gotin bor kir. Robî bor kirin em hatin geliyê qiyametê. Geliyê qiyametê xweş bî. Geliyê qiyametê xweş bî, ova wê hebî, rêlê wê û dorê wê û tiştên wê xweş bîn yan ku çi ew ê dî tune bî. Em qederê hema bîja zivistankê bî hovîn jî hem bî pahîza paştir jî hem wê dê. Te dît ew embar ku danî ser me, ew rezalet li alemê nan tune bî bi xwe zarokê xelkê hemîş nêzan birîn he ne dixtor dihatin me de, ne erzaq dihatin me de, ne yan ku êkê dikarî ji qan pê derkevin ne qenç ne xirab. Em mayî wê rezaletê de. Gel li zarokê alemê ji ber sacî mirin. Demam ji min memleketê xwe koçber bî hatin em hatin me gelê zorî zehmetî dîtin. Li wir zorî zehmetiya de jî dîsa me moralê xwe netêxist. Li wê de jî bawer bike millet li derekî kom dibî li pêşewa wek niho îmkanat me nevîn, televîzyon me nevîn, kamera me nevîn, ez bêjim sozê muzîkên me kêm vîn. Dîsa li pêşiya millet eynî bi dengbêjiyên xwe bi xwezaya xwe me derbas dikirin. Yani ez bêjim mesela dirêj e heta matîn bihêrê û şeranê şû nizanim kî derê Bi dehê cora bi xwe şexsen derketî pêşiya milet, milet kom dibî, me bi dengbêjê xwe dîsa her coşê xwe me dikirin. Heta em hatin Mexmûrê. Dema em hatin Mexmûrê bi rastî jî Mexmûr erdekî çol bî. Erdekî çolî wesa bî însan tê de jiyan nedikirin. Yanî em 200 300 metro piya diçû, piyê me ji axê nedigirt. Wek te digot te digot ev erda hemî jî yê döşeme kirî di betonê rêjil serê. Cihek me divakir. 10, 15, 20 dûpişte derdikete. Li wê demê de li wê demê de bi deha zorogê me dûpişt xwe kuştin. Yanî rezaletê gelê mezin me dîte. Ema dema me hatin Mexmûrê jî mesele dirêj e, dema me hatin Mexmûrê jî tiştek me li gel xwe neanî. Bes ev tona li basê xwe çil ber me mamoste hat. Robî şive de neyse çi qewmî axir sê heyva wî miletê no neçekir û nexwe. Sê heyva wî miletê no neçekir yê çetkira jî an kul min cej derkê bo niyo bi hêrê ji xwe re bikira nan an hindek ji di zehîka ve biçana beriya dîsa pêşmerga li wat reşan da çend zalimên wê dê hemî kuştin çend talan birin çend filan kirin nîzîkî 5-6 hezar pas tenê ji wê dê birin. Wila robî em hatin qempa binî. Em hatî ya Etrûş. Em hatin Etrûş. Em welî lî kirin. Em kirin hûlî çemberê de heç ku tu bêxî di qûtiyê de derê qûtiyê li me bigirî. Em welî kirîn mal de û derî li me girt. Yan ku tu dihatî te gota nexweşê min heye ez ê biçim dixtor an filan ke. Tu du saet li ber wî deriyê setkinî. Digota hera çi rê te nîne, dixtor nîne, niza çi nîne. Em dîsa welî moyî li wê quşûtmê de çi ew me nema. Em mecbûr bîn. Wila rûşkê gotin ha bivê derkevin ha nebê nederkevin. Xwedê li ji me nomîne. Yê dixwaziyê me re bê nexwaze çi kes û kor û nasê we hev li çimkî no. Wila rovî me nezan çi bikî. Em wê xwelîseriyê dîsa û axir em bûn. Payîza wal min dike gaziya Dewama payîza wal min dike gaziya Xezama xeraba zerbê Almi goyen evdale xwedê Weşamê xemla dar kamaziya Ah dewezey Süsine mala xwe şavetê nahevîne Ah bevîne mala xirab Wa gumçika xwe de diçeviya Ax demigay Xemiga xelkiga alema nevî mihema li ser nişîviya Ax yê min ay bejnigay bilê Way bava tine li ser evraziya Hey diloy Hey dilo xeraba was pîr dibe Adil gera ber qet pîna bilo Ax demiga payîza Payîza min çi ji halê ye xwe nizanê. Rojekê em hatin ez çûm Mexmûrê av me nevê ne av vî ne çadir vî ne tiştek me nevî wareke sala me temam bî wê havînê li bin derecê 45 pênciyê de. Nolyan ser serê me vî. Em jiyana me wesa vî. Rojekê ez çûm Mehmîrê di dewlgeha vê dest min dest biçim biçim mizgefta Mehmîrê wavayê. Ez çû rê de me hindik pez dît li rexo li rexo cadê diçere. Zalimik şevanê wana kerê xwe yê bardê xwe şe hezîrê kerê xwe bardoyî wê dirê yê ber pişta got kerê rûniştî. Tu di piştekî nîne çi doristan tiştekî lê nîne. Rûta çöl e germa. Berê xwe doyê miga em xelkê çiyavî yê zozana vî bin doristana de bîn her ek em ku ketin. Wê demê de insonê me sad molo bêje 10 molo pê çêne vî kölogî bojan şewalê xwe re bikirin. İnsanê me gelê jê nexweş ketin. Gelê jê wir nexweşî wê bêîmkanetî mirin. Zarokên me mirin bêîmkanetî. Em diçûn ber qesabxaneyê te têrekir deha însanê ber qesabxaneyê bêje ku pîla reşa bêje pîla reşa dermanê me ya xwîn tê de nemaya. Yanî jiyana me wisa bî ha. Ez rojekê zibirî hatim malê min berê xwe dayê. Min hengê stranekê ser çêkir. Min stranekê ser wê dirûmê li ser wê ser wê demê min çêkir. Min got hatim ji gelo qanûnê çol ber çakê hemrînê piştekil vê dirênînê li ber sehgokê dirûnê. Tu cor çûn meydanê yekê pê çi nadivî pazgê tenê bikire. Di du ku siyo xwe do yek pazek kerî tonî heta dîsayî paz ku çend rojekê xwe don difirote. Got ticar çûna meydanê anivî kelwa bacanê hatim ber qesabxanê gotin ka pîla reşawanê dermanê me û hemyanê Dermanê me hemyewanê ji nava sîkê zêverî go kura bal selk erzawana çar destê wa bi sedana ew şîva zarokana. Min vî boretî wê demê de me ev stranê li ser çêkir. Hatin nînûga miletê me êdî gele çûn Giregewrê çûn Misirîkê çûn Hesenîkê çûn û diro. Em hatin nînûva em nêzîkê salkê mayî nînûva jî em ji wê de jî me dîsa îdare nekir em hatin Nehdara em Nehdara se heyva ma Nehdara jî em piştî heyva siyê Em hejdeyê gulanê, çardeyê gulanê em hatin vê dê. Em hatin vê dê û ne av bî, ne xwarin bî, ne çi tişt bî, toz bî, bêluman hemî kevçe ev derê her kûlayî bîn. Te hinde xwarin çêdikir, te digot ez ê bixwim, te fetî bablasî dikir ser te vedida, tişt jî xwar, te nazo xwarina te kî de, te nazo lolî kî de, lolî û nan hemî bablasî dikir hiltonî. Ti tişt ti derû bi nehatiye ji ti kesê vî miletê re. Hemî kes ke te'ba xwe dîtiye, xwînî xwe dana xwe rijandî heta tiştî ber xwe ketî, pî zarokê xwe xwe îtî. Heta roja îro jî elhemdullah em dîsa serbilindê, em dîsa serfirazî, em ne em yan ku ne ji vanê te'ba xwe ne. Me çi kirîbe em pî serfirazî û em ne ji vanê û em serbilindî. Hêdî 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 em piçek ser xwe vehotî me doristan ji xwe re çandin, me şînkotî ji xwe re çêkirin. Heta em geştî merheleyê piçek halê me xweştir bî me hin xanîmanî ji xwe re çêkirin. Ema dîsa min xwe min vê demê de jî li vê demê de jî dîsa dijminê me ji me negeriya. Lewaniya sînem kaxezî û melayê qelem lê de min vî sebebê to wê. Hêşwam nekavî cegê min o dê feleka xirab hey joro dilo ê hayo hayo. Li me evdalê Xwedê çerxik lê dan. Lê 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 sê Quranê hey hey. Ê hay lê ê elîf û bê ya Herdî kîlometrê şehadetê û al pê ya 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 Belê Xwedê dîn dînê Mihemed da ya Êdî hemî ji xafinê ya oy Hay lê yarê hay lê yarê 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 Elê sifê hetanê êvarê Wezê çima tewafa xala gerdenê Westê nav ji vê dîndarê Pê dibêjim elo pê dibêjim co. Dilê li sê Quranê hay lê ê hay lê El Beqera Wala sirê Quranê El Beqera ya ya her du kilometrê şehadetê wa al sera ya ya belê Xwedê dîdînê Mihemed ya êdî hemî jê bêxebera. Lê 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 herfê Quranê hay lê dola herfê Quranê dola ya ya her du kilometrê şehadetê wal hala ya ya belê Xwedê dîdînê Mihemed ya êdî hemî ji xwe pûç û betala. Hay lê yarê hay lê yarê yarê Elê sifê hetanê êvarê Wezê çima tewafa xala gerdenê Westê nav ji vê dîndarê Hay lê sînam. Dema memleket rastî jî tiştê ku herê zêde man bihê wê kirî dema em çûne xulê xwe de nêbkedê de nêbkedê de dema me keda xwe dikir em çi Em çi alifî, em çi hêliz me didirûn, em çi hîş me dikirin. Li ba wê îşê re dîsa bi dengbêjê xwe me stran digotin. Ez welat dixwazim, ez ax û avê welat dixwazim, ez xweziyê welat dixwazim, ev ço em çoyî welat, em Rûyê spî tohî biçoyî ser welatê xwe, ser nêv xweyî xwedanê xwe de, ser nêv kes û karê xwe de tişta em dixwazî min ev dixwestim. Got çi mesele, got kula dilê min gelek e, got nîvî ribin nîvî tek in. Got kula dilê min e boxçika cilan e li ber hemî kesê vekin. Tişta me heyî be yekê ax û memleketê me, gundê me. Me bêriya gundê xwe, yê pitirê xwe, ehe bêriya wê xwe ziwê dike, ehe bêriya wê ovê dike. Ew avên rêveçûyî, ew cûbayê rêveçûyî, ew kehniyê xweş, ew ormanê xweş, ew mêg û kaniyê xweş. Tu çûyî ziwa zûzana, tu çûyê bêriyê, tu çûyê banehiyê, tu çûyî te heta êvarî keyf û xweşî te li kirî didire. Te çend bişixuliya, te çend îş bikiriya, Tu her saxlemî tu serxwaz. Her dayikiyê me, her însanekiyê me, her gênc û ciwaniyê me ji bîr nekir, axa xwe ji bîr nekir, welatê xwe ji bîr nekir, çanda xwe ji bîr nekir, ev êş û jana me kêşayî ji bîr nekir. Gelo kîjan çola penaberî de hesreta welat bi gotina dengbêja hêvî û baveriya xwe diparast? Dagiyoy Ma beyoy ma yawani Ma beyoy ma yawani Sewakenon ma no jani Sewakenon ma no jani. Satbiro.